Ev dem û her çaxê her dayikekê xweş be, silavên hezkirinê ji bona we dayikên hêja û delal, dîs dubare bi xelekekê nû ji bernama Jiyana Dayikê em li pêşberî we ne. Ji xwe îro em li gundê Delîkê ne. Em bêtir jiyana dayikekê li vê gundê hanê jî nas bikin. Dayika me çi jiyanê li vê dera dijî? Her wiha dayika me gelo ji vî gundî bi xwe ye an ji gundekî din hatiye? Bêguman berfirehtir van agahiyan li ser jiyana dayika xwe Em ê bi hev re di riya bernama Jiyana Dayikê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehla û sehla. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Tu sax bi Rebî, tu sax bi Xwedê emrê te dirêj bike. Gelekî spas yadê em navê te nas bikin, navê te çi yî, tu keça kê yî? Navê min Emşa yî. Erê. Ez ji Dirbêsiyê me. Tu keça kê yî? Qîza Hecî Şêx Mûsif. Belê. A, Şêxî ne. Tu şêxî yî. Ser çava yadî ez bi xwe jî şêxî me. Ey ehla û sehla hemû merivê hev. Sax be. Yadê te ji Dirbêsiyê bi xwe yê ne? Gundê we tune ye? Gundê me Tlêlûn bû. Gundê we Tlêlûn bû. Lê tu li Dirbêsiyê çêbû tu mezin bû? Ez Dirbêsiyê çêbûm ez mezin bûm û ez 14 salî bûm dan vî gunda Delîkê. Tu ji Dirbêsiyê hat vî gundê û emrê te 14 salî bû ne zehmet bû? Ma çand zehmet bû qey berê werê bû anha ma ji ku mere 14 salî qîzê xwe di ê qey berê adet bû erê wele. Mesela mînak em bêjin tu li Dirbêsiyê rabûyî bajar e, Delîkê jî gund e, tiştê li bajar belkî gelekî mitwefir in hene li gund hew qeysî ne mitwefir bû. Wilo ferq û cudahî cim te tune bû? Ferq tune bû yanî gund gundê me gelkî nêzîkî Dirbêsiyê yanî wek tu yê husê wek Dirbêsiyê yanî. Ne di gundekî wa çepê dûrê gundê me xweş bû yanî nêzîk ser rê bû. Zehmetiyê jiyana gunda bi te hebû yana a bajarê bi te xweş bû ya a gunda? Bi Xwedê la her du jî wek hev dû bûn wela. Ma me çavê xwe vekir 14 salî ez hatim me wek hev bû. Yanî te normal bû. Ev wek hev bû. Te xwendibû ya te nexwend? Na wela min nexwendibû. Çima te nexwend? Ê qey berê werê bû ez wela min nexwendî. Te nedixwest tu bixwînî? Çawa min nedixwest ê qey hew. Hewa rê çêbû yanî. Wela ez li ser bav û dê, bav û dê me nexistênê. Erê. Yanî tu qet neçûyî ne refekê ji ne sefekê. Na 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 neçûm. Wî çaxê medrese kêm bû jî wek anha bû. Wela ji ku wî çaxê hebû. Ma ji anha de. Emrê te niha çi xweş seyî? Emrê min nizanim qey 67 salî 68 salî şikê wayê zê qey. Emir giş bî inşallah. Sax bi Rebbî. Ev yanî teqrîben çend sal çêbûyî tu zewicî? Yanî ze qey yanî 45 50 çêbû 45 wela tişkî wa. A 14 salî ez mêrkirî lê. A uca nizanim ka çiqas çêbûyî. 45 50 nizanim tişkî hewayî. Hûn çend xwişk û bira di malê de bûn? Em pênc bira bûn û heşt xwişk xwe hebûn. Em niha ku te bêjim. Heşt xwe û pênc bira. Erê wela. Çi eceb zemanê berê ho qeysî pir dikirin. Ê berê pir dikir ê me niştê her tiştê berê û ana ne wek hevdû yî. Ne wek Em jî vê dipirsin mesela çima ne wek hevdû ye? Em kar bo çi ne wek hevdû ye ma berê û ana ferqê ana va du zarokatîn bê bes. Ma ne werê. Em karin bêjin berê xêr pir bû xelkê zarok tanîn ne teede bû ne giran bû niha belkî xêr hindik bûye. Ana xêr hindik e ana xêr hindik e elemê zarokê xwe diheyirin çawa xwedî bikin çawa bieyşînin bi hifadan bi şîrê emelên. Berê şîrê ember jî tune bû le cana wan xwedî dikir. Te çend zarok anîn? Ê min jî şeş lawik in û çar keçik in. Maşallah Xwedê wan ji te re Sax bi Rebbî. Li dora te li kû derê ne? Xwedê lawik min li Almanyayê bi xortanî çûyê me wê zewica me jê ji vê de şandî pîreka û law qîzek wî heyî û qîzek min jî vê de min dabû mala apê wê ew jî li Almanyayê û ê di jî li dora min in. Giş li dora te? Ah, du li Dirbêsiyê û yek jî wel Melek. Ah. Zarok zarokê te ekîd wê hebin. Erê elhemdulillah qîza qîza me zarokê wê temam in. Maşallah mezin e. Ha qîzê ê qîza me ha zarokê qîza me û ê layê min du dij ve du bûkî wî hene. Maşallah. Layê min ê xuriyê me di layê wî hene. Du layê wî mizewecin. Çi qeysî kêfa te tê wilo giştik li dora te ne derin û tê. Wan qita lawkê min din dijwar çû min digot bera ner bera ebed ner û bera li kiş doran bê. Ya ca layê min anha telîqa ser min çêya me tu dixwest hema giş dora te be an wele. De çêtir yanî dê û bav got zarok ne li dora wan bin ka wê çi bikin aciz dibin. Erê wele aciz dibin çawa bera aciz nabe. Belkî ev heşt neh salê layê xwe min nedîtî ê Almanya. Bi te zehmet in. Erê welleh min zehmet e. Sewtayê dikeve guhê min ez ê a xwedî an halcê min va ma wî dîtibaya. Zehmet çawa ne zehmet. Xalê min çî te tê? Xalê te welleh ne tişkî min nayê. Xerîb e. Xerîb e xwedî. We çawa hevdû nas? Xerîb welleh. Yanî xalanê pîrka min tên hesêva ê pîrka min ca bavê min. We çawa hevdû nas kir? Xwestin çawa çêbû? Em zanin tişteke heye. Tişt bi kol derxîne. Xor talib bû. Ew talib bû. Ew xwende bû. Û ê min jî hevdû dît û qey ca ê wela min zira hezkirin çi yî jî. Qey xwe teala nesîb kiribû nesîbê me hevdû. Bes xalê bi kêfayê ser de. Erê erê ji me hez dike. E kêfayê te bi dilê wî bû me. Dilê bû dilê me bû jî yanî bes îca em zarok bûn çaxê ê wî baş bû. Erê. Bi çi qeysî ji te mestir e? Ê Xwedê la nizan cana ez vê tu bi deh sala ji me vê na ez bi heft sala ji te mestir im nizanim. Bera heft sal bê. Bera heft sal. Yadê ez vê bipirsim yanî çi qeysî xweş goyek yanî hevjînê wê zilamê wê hem bi emrê xwe piçekî yanî baş go heft sal baş go jê mestir bi. A duyemîn yanî hezkirin hebe çi qeysî baş e? Erê hezkirin hebe tişkî zêdeyî me. Me re ser hezkirinê hevdu bike tişkî zêdeyî. Li çawa? Heta niha ew hezkirin heye. Erê wallah. Me re te her mezin dibe bêtir me ji hevdu hez dikin. Erê wallah bi hevdu me re teeyîş bi hevdu me re mezin dibe. Em sibê zû radibin ser xwe em qedehek çay çêdikin fincan qehwe çêdikin em hevdu re vedixwin ez û wek cotika. Êle. Erê. Heyata te û xalên bi hevdu re çawa bû? Zehmetî hebû tune bû? Na bi xwedî. Zehmetî ji xwe tune bû. Ez gelkî com wî delalî me. Wallah gelkî yanî bi hezkirin û bi qîmetê min digire û ez com wî gelkî delalî me. Wallah. Xwedê we ji hev re bihêlî inşallah emrê we bi hev re dirêj. Hez dikim wallah ram bi çi bikim ez jê hez dikim yanî bavê zarokê min û wê xatiriya min nekirî ez jê hez dikim. Yanî hîn be dilê hevdû neştî ha. Înşallah hûn dilê hev jî. Sax bi Rabbî sax bi. Yadê em pirsek din bikin ewla tu zewicî tu hat mala te li hal bû ya tu tev malê bû? Na tev malê bû. Ez vê jî bipirsim. Meselen yek got tev malê bi çawa yek mala meselen başqe bi, rehet bi. Wilo zehmetiyê hene ya tune ne? Ser exlaq dimîne. Sebra me re hebe, tev malê jî mala ca me re û bavê me re bin û tifaq hebe. Û wela ê me ez hatim tev malê bû jî maşallah sê xesûyê min bûn ne yek û di di. Maşallah sê xes. Ha xezûrê min sê heb çar heb anî erê wela. Û xwedê ez nav wan de bûm û xwedê me li hev dikir û sê sal çar sal û Ê din jî zewicî zarokê wan û şev veqetiya cihê bû. Te karê malê tiştek kirî te nekiriye? Na û me wela bere bû. Te nekiriye? Karê çolê min nekiriye. Erê ê malê? Karê malê bû ê hundir bû wela. Te çi karê malê kir? Karê malê ez suxurê hundir bû wela. Ez ram bû tev malê bûm jî û xesûyê min hebûn jî karê çolê min nekirî. Ê min hundir mundir suxure min xwe dikir. Min kar nekiribû yanî. Xalê min ji te hez kir tu delalî. Le çawa? Nahêl tu kar bike. Na wey. Te heywan di malê de xwedî kirine? Erê we cara heywan manî rast bik. Ciwan min rê nekino. Yadê te tiştê malê hazir kirine ji bona zivistanî mûne te ev. Erê wele. Te çi haziriyê xwe kir? Min mekdûz hazir kiriyê. Min çê kiriyê û ez ê qey gelkî xweş çê dibim yanî ez xweşik çê dikim. Enê ji heq derdikevim. Min evê çi ye min reba mişmişa min çê kirî me anî me kirî min çê kir. Erê wele. Min navê min reba hejîra Zarek hewşa me bû, ji hewşa xwe îsa çiqas em hewşa xwe çêdikin. Erê wallah. Û bi Xwedê navê çî penêr me çêkiriye. Û carna jî wela îsa va min çêneke bezariyê min çêkim rebat ey a becanê reş. Ew ji tê gwîstxênê û wiha dadigirin wek wek rahane. Îsa min çêneke hîn ez ê çêkim yanî. Ew çawa çêdibe? A a becanê reş. Dilê min heye ez çêkim kam bielimîn. A becanê reş. Becanê xwe reşî biçûçikî ahwa bineqîne. Serê çika wan û kumkan jêke. Bê erê û tê bikolê be me bi zirê wê derxîn bera hebkî bi goşt be. Ne yanê qaşilk te derxîne û ne qeşêr ha. Bera hebkî bi goşt be yanê çek becan li ser hebe bes bi zirê wê derxîne. Û ku te derxist îca têx bi kilsê ava kilsê çek hema ava hebkî wa spî bibe. Û têx kilsê êvarî mîn heya sibê û têx bîsekê li hev xîne. Eş dibit wek a kundira. Jê tê bişo paqij bo kek tilika tê hundirê bişo paqij bo tema kilsê jê neyê û beroşek kundir becan û beroş beroş û nîvek av di beroş av û beroşek şekir tije bik û valek sîtirê nav hevdû dû bikelîn heyek çika te tîr dibê tê rahêl yek ji wana di bok rahe werê keliyayî wa xweşik biçek darçîn tê bavê jî kevçik lê mûciza xwe tê bavê ser ji bo ne şekirê tê şekir digire. Û tê vale terxînê ji nav wê qetrê dên ser tebekekê. Têca gwîzê xwe bîne, têca tije gwîz bike. Gwîz hûr û felqe bike û her becanek tije gwîz bike û tê bavê binê qetre mîza xwe. Û ew qetra xwe tê vala kiser qetra ji tîr bûye qetra û kunguf tê vala kiser. Û wele derdixîne tu yekî du dayekî vanê cixarê vedixwe li xwerênî vanê dirin medreseyê tilab zaro a du da bixwe bi xwe ber dilê me re digire heya tu bêj medreseyê tu birçî nabe. Xweş in ha. Bes hinek hen diqeşêrin, hûn naqeşêrin? Naqeşêrim. Neqeşartî ne xweşik in. Wellahî neqeşartî û tu bê çi xweşik derdikevê. Em wek raha derdikevin, xweşik derdikevin. Qaşirkî yanî nerm e xwe ber te çîk dibe. Na na îmot naxeşêrim. Wekî din te çi haziriyê xwe ava becana? Ava becana welleh la min çênekim mihemera çêkir. Mihemera min jî ana heyî çêkirî û min ava becana çênekî em a kirînê dikirin. Buha bî becan û ma kes xweşkî çêdikin. Û Xwedê ev birxur jî min çênekirî. Ez min dikirin. Sindikê ê be ecînê ê beleam dikirin. Û Ew xaltîka em ji xwe rehet bikin. Tiştê hazir. Tiştê hazir heyî û Xwedê wek hev dûyî buhayî û erzanî hebkî kilkî buhayî bi ser me dihatî. Îca ma yanî werî çêtir e ji me re. Ma genim bikir kîlo bi 2500 î û tu beçikê jî bikir hema wek hev tê. Erê wek Hema ay hev. Te'ba wê. Te'ba wê heye hema ay hazirtir e. A. Belê rast e. Te bexçe çêkirine? Welleh la bexçe min çê nekirin yanî el çolê û çêkim wek felehin na. Na na di malê de. Li malê me çê dikir welleh. A. Me çê dikir hewşê me hewşa xwe çi îsal desta me çê nekiriye welleh hema hewşa me cawa mirîş mamrîş tê de me çê nekir. Bes hewşa te gelkî xweş e. Hewşa me gelek mirîş mamrîş tê de ne kevok tê de ne dane tersa bihata hewşê wayî yê. Way jintiya min zan Cemîla hewşa me wele li hane û xas û pel û giş tê de bû yanî me çê dikir bes îsal disa min çê nekiriye. Erê xwe. A. Tu bixwaz tiştekî din ê ji me re bê silavek te hebe ji bo keça te lawkê te yê gonahan e li vê deranî kerem bike. Ya dê qey dirice wan heya ce. Erê ma çawa yî te bibînî? Rast qurbanê. Wela vîska din ez lawê xwe peyvîm gola zû dibûyî û pîrekayî peyvîm û ez me qurbana we bim ez heyrana we bim law û qîza ku yî heyî. Û qîza min î din jî layê xwe xaltîkayê çûbû ew jî derketibû çûbû çûbû cemî çûbû ziyareta wî. Û ew jî wan dît û ez silava gelekî li wan dikim û ez çavê wan maçî dikim çavê wan û zarokê wan. Û ez ê çav bikim kezebe wele dikim û nakim suretê wan ji ber çavê me nare. Wele bi xwedî. Ma ji te bê va heşt sal neh sal min dijwar nedîtî û a din va ehda sal din wê nedîtî. Ew jî van tu sê salê sê salê wê de bû û hat. Ew jî re benê havê tamek ji xwe nedîtî yanî. Îşallah wê vegerin dîs li dora te bin. Îşallah îşallah. Spasiya te jî dikin yadê saeta te xweş bi ser axaftinê te. Sax be Rebbî tu sax be. Xwedê te bistirîn Rebbî. Bînerên me bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Di nava jiyana dayika me geleke mijarên taybet di nava civakê de yê ku tên belavkirin car bi car gotin jî li ser wê tên kirin. Ji xwe di nav vê bernameya me bêguman hin bersivên yan jî tecrûbeya dayika me tê de hat diyarkirin. Niha jî em ji bo we dibêjin bi xatirê we lê li benda bin heya xelekeke nû hûn her şad bin.